Wekî Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsekî de kerem kir û dibêjîtin Zalike şehrun yeghfulun nasu anhu beyne recebin ve ramadan. Hindî ku heyva Şabanê ye, ew heyva wekû gelekî ji xelka xelkî jê dixafilin ku dikevîte di mabeyna Recebê û Remezanê de. Wextê ku heyva Recebê tê din xelkekî hay jê heye gelek cara û bo Remezanê jî hay jê heye belê dixafilin ji heyva Şabanê. Gelê Musulmana ev sala bi izna Rabbil Alemînî me xutba xwe pê dest pê kir da dixafil nebî ji vê heyva henê. Da em jî qedr û qîmetî bideynê û îbadetî tê de bikeyn û tê de xwe hazir bikin bo heyva Remezana pîroz. Lewa tu şagirê ka çiya baş e evê heyva henê de bête kirin. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem amaje bi ev henê kirî û dibêjîtin وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin evê heyva henê de emelê Musulmanî emelê mirovî berev asmana ve bilind bîtin bo rexê Rabbil Alemînî. Û ez hez kem wextê ku emelê min berev Xwedê Teala ve bilind bîtin we ena saîm. Min dibêtin ez yê projî bim. Lewa Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem wekî jê vedigerin heyva Şabanê de hindî şiyayî hemiyê kamil ya girtî. Heyva Şabanê bi kamil rojiya tê de girtî. û Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem giringiya bi rojiyê dayî. Lewa te emanet. Te emanet evê heyva henê de rojiyê bo Xwedê Teala bigire. Û Xwedê Teala kerem ya kirî roj dikurtin û Xwedê Teala cismekî sax û selîm yê daye te. Û gelek obsana ya rojî girtin de vê heyva henê de lewa wekî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem tu giringiyê bi rojî girtinê bide. Eger evan her de heyvê tenê de te îhmalê kirbîtin, heyva Şabanê ku dibîte heyva 11 û piştîngê Remezan, evan her du heyvê tenê ya te pê çêdibîtin tu bo Xwedê Teala bike. Ya te pê çêdibîtin şiyan û quweta xwe tu bi kar bîne da ku amadekariyeka kamil tê de hebîtin bo heyva Remezana pîroz.